Li ser domahîka salekê û hişyarkirina gelek şevên dirêj, hejmarek ji qutabiyên Kampa Domîz yê ku yekemîn standibûn di dibistanên xwe de, hatin xelatkirin ji aliyên rêxirawa ANCR, lê hejmarek dibistanên Kampa Domîz û War City de histekî xweş di dilê wan de biçînin û berdewamiyê di xwendina xwe de bikin di sala nû de. Xweda em şewkî munazama IRC bidayeta destpêka medresa min ke me heft medrese tekrîm kirine. Taban medrese ewt ewail heft medrese talebet ewail ser merhela hemiya. Teqrîben her medresekê me 13 heta 14 taleban me tekrîm kirine. Ew jî çend qet medresî bûn û qirtasiyeka kamil jî ger bû. Ji bilî hingî medresa Dêrik talebet îdadiyê me de tablet jî danê, tablet û çanta wekî dî jî. Ev jî demeke bo taleba wekî dibe. Me em hez kir hefleke mezin çêke em bo taleba rastî. Bes em negehiştîn çimkî medrese dest pê kir. Me gotî da bo tehfîzkirina taleba pitir çêbîtin. Ca Xwedê hez ke de ev neşata dê pitir keyin berdewam bîtin ekîd her gav nîva salê serê salê dê berdewam bîtin. Ev neşata yanî ev tekrîma hene mumkine hafizek bide tilaba ev sala wer bêhtir guh xwe bidan medresê ji ber tilab ev mewsimî bihorî sê heyv me xiste ew bê guh xwe zêdir bide mamosta hafizek ji wan re bê bixwînin ber tekrîma wan tilab Bêhtir guh bidin medreseyê û medrese nebêjin tiştek vala ye ev tişt e û medrese ne vala ye û medrese înşallah û tiştek baş e di medreseyê de weke dîtir û hafizê wan bes hene hafiz e yani hafiz ji tilaba re nişata hene û em dixwazin ji ber tiştek ji ber medrese em dixwazin menahij zû wer medreseyê de qene tilab melel wer çênebe ber tedrîsî û matedrîsî. Piştevaniya kesên xwendevan û alîkariya wî di warê xwendinê de ji her mirovekî tê xwestin bo pêşerojeke baş, ji ber kesên xwendekar ew in pêşeroja mileta. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz.